Dem baş, hûn bi xêr hatine. Ez îro dixwazim behsa bernameya Wordê bikim. Word yek ji bernameyên Microsoft Officeê ye ku li kêlega PowerPoint û Excelê bi awayekî berfireh li ser her kompûterekê li her derê tê dîtin û gelek kes jî wê nas dikin û bi kar tînin. Eger heta niha we bernameya Wordê bi kar neaniye, tişt nabe. Em ê îro niha bi hev re lê binêrin ka em ê çawa dikarin wê bi kar bînin û bi awayekî rehet û hêsan em ê fêr bibin. Eger jî we gelek caran bi kar aniye û dizanin çi bikin çi nekin, dîsa jî baş e ji ber ku ji bo we jî hinek tişt hene ku em ê îro bi hev re li wan binêrin. Dema ku em bernameya Wordê dixwazin vekin, li vir pêşiyê rûpelek bi vî rengî tê ber çavê me ku em dikarin li vir hinek tiştan bibînin, tiştên ku wek berê me kirine li vê derê, wek dosyayên ku berê me li ser wan kar kiriye li vê derê tên xuyakirin. Lê em dikarin li vê derê herin beşa new'yê yan jî em bêjin dosyayeke nû yan jî fayleka nû li vê derê û li vê derê jî gelek template tên dîtin, template amade ku ji berê ve li vê derê hene, em dikarin vina bikar bînin. Wek mînak dema ku em bixwazin CV-yekê ji xwe re çêkin, di nav van templatean de em dikarin template amade ku ji bo CV-yan heye wê hilbijêrin û agahiyên xwe li gorî wê eyar bikin. Yan ji bo gelek tiştê din jî qalib û template li vê derê tên xuyakirin ku divê mirov li gorî pêwîstiya xwe wan hilbijêre û bibîne. Niha ez dixwazim rûpeleka spî li vê derê hilbijêrim. Rûpeleka spî bi vî rengî li vê derê. Ferq nake kîjan versiyon be, yên kem jî kêm zêde bi vî rengî xuya dikin. Yanî li vê derê hinek menû hene ku em dikarin li jorê bibînin û li vir jî li her du aliyan hinek valayî heye. Li vê aliyê û li vê aliyê valayî heye û cihê nivîsînê jî ev der e. Yanî cihê spî ku li vê derê tê xuyakirin ev hundirê vê çargoşeyê ye. Her wisa em dikarin vê çargoşeyê jî li vê derê em dikarin bi mişka xwe viya bigirin, mezin bikin yan jî biçûk bikin. Li gorî pêwîstiya xwe dîsa em dikarin viya eyar bikin û li jor jî wek ku min got hinek menû hene. Di bin her menûyekê de gelek tiştê din, bijarteyên din hene ku em dikarin wan jî bibînin li vê derê û helbet em ê paşê bi hûrgilî li vina binêrin ku em bibînin li vir çi heye, çi xuya dike, çi xuya nake. Beriya ku ez berdewam bikim li vê derê ez ê we rawestînim û tiştek ji we re bêjim. Eger hûn bixwazin bernameyên teknîkî yan jî bi giştî bernameyên bi vî rengî fêr bibin, pêwîst e ku hûn jî dubare bikin. Yanî tenê bi nêhrînê mirov gelek caran fêr nabe. Ev jî bila bibe sedem ku hûn bernameyekê ji xwe re vekin, wordekê ji xwe re vekin faylekê û li gel min tiştên ku ez dikim hûn jî dubare bikin. Wek ku min got li vê derê gelek menû hene ku di bin her menûyekê de jî gelek bijarteyên din hene. Û li vir Ji bo kesên ku nû dest pê dikin piraniya dema me di bin menûya home de derbas dibe. Yani li vê derê gelek tişt hene. Em li vê derê dikarin nivîsê xwe binivîsin, her wisa fontên xwe li gorî xwe eyar bikin, rengê wan, paragrafan eyar bikin û hinek stylan lê zêde bikin. Piranî li vê derê em dikarin pêwîstiyên xwe li vir bibînin. Ji bo tebên din jî li vê derê wek mînak insert heye. Dema ku em bixwazin wek mînak em bêjin wêneyekî li projeya xwe zêde bikin, li vir em dikarin werin bin menûya insert û hinek tiştê din yan jî em dixwazin tabloyekê çêkin li vir dîsa bi vî rengî em dikarin hinek tiştan li vir bibînin yan jî em dixwazin hejmaran li rûpelên xwe zêde bikin yan Gelek tiştê din ku li vir hene em dikarin hilbijêrin. Di bin menûya Draw de li vê derê hinek tişt hene wek mînak em dikarin hinek resman li vê derê bikişînin bi destan wek qelemê li vê derê em dikarin hilbijêrin wek pênûsê û ev jî bi vî rengî hinek bijarte hene. Di bin teba dîzaynê de jî hinek style hene yan jî formatên amade hene ku dema ku me xwest em staylên giştî li dosya xwe bar bikin em dikarin yek ji van staylan hilbijêrin yan jî ji van dîzaynan yekê hilbijêrin eyar dike. Yanî bi awayekî awtomat û xweber vê tiştê dike. Li vir behsa layoutê yanî rûpela me çawa were xweyakirin ji aliyan ve çi qes valahî hebe yanî meselen ji vê derê heta vê derê yan jî marjîna van rûpelan li gorî pêwîstiyên xwe mirov dikare li vir wan tiştan eyar bike. Di vê beşê de beş, beşa referensê ye ku zêdetir ji bo tiştên em bêjin akademîk yan jî meqaleyan ku mirov dema bixwaze binivîse dikare di bin teba referensê de gelek tiştan bibîne. Wek mînak em dema dixwazin notekê yan jî jêrnotekê ji bo tiştekê binivîsin em dikarin li vir bi vî rengî notekê yan jî footnotekê zêde bikin û her wisa dema ku em bixwazin em bêjin dawiyê naveroka meqaleya xwe yan jî pirtûka xwe yan jî tiştekî nivîsa xwe ya akademîk li vê derê em naverokê jê re tabloyekê wek naverokê. Yan jî fêhristê jê re daynin, em dikarin li vir wan tiştan bibînin. Û her wisa tiştê din hene li vê derê, em ê êdî paşê dîsa vegerin û behsa wan bikin. Em werin ser teba Home-ê, em li vê derê binivîsin Word gelek hêsan e. Niha li vê derê me metnek nivîsiye. Dema ku em bixwazin tiştek li ser viya bikin, pêşî lazim e ku em viya hilbijêrin. Ji bo hilbijartina viya pêşiyê em dikarin li ser peyvekê du caran bitekînin û ew ev peyv tê hilbijartin. Lê dema ku em bixwazin yanî vê xetê bi giştî hilbijêrin, em dikarin li aliyê çepê an li va deran li cihekê bitekînin, li cihekê bitekînin û ev xet bi giştî tê hilbijartin yanî li vir. Di bin menuya Home-ê de li jor li vê derê em dibînin ku beşa Copy Paste-ê heye. Wek mînak ez bixwazim viya kopî bikim, tiştê ku min li vê derê hilbijartiye ez kopî bikim û carek din ez paste bikim li vê derê ez dikarim bi vî rengî viya çend caran dubare bikim yan jî çend caran paste bikim wisa. Wisa tê xuyakirin. Yanî ev beş ku wek clipboard mirov dikare bi nav bike beşa em bêjin copy paste ye û piştî wê li vê derê ji vê yanî ji vê xêzê ji vê stûnê heta vê stûnê em dikarin gelek tiştan li vir bibînin ku ev ji bo eyarkirina fontên me tê bikaranîn. Wek mînak ez dixwazim fonta vê xetê biguherînim. Li vir Têm li vê derê di bin menûya ewê de, fontan de, li vir dikarim fontek din hilbijêrim ji xwe re. Em dibînin ku fonta vê derê hate guhertin û fontên jor wek berê mane. Ji ber ku me tenê ev der hilbijartibû. Yan jî ez dixwazim fonta, ez bêjim vê xetê mezintir bikim. Li vir li gorî hejmarê niha 12 ye. Ku viya bixwazim mezintir bikim, dikarim dîsa li vir hilbijêrim û bi vî rengî mezin dibe. Dema ku bixwazim vê tekstê hinekî biçûktir bikim li vê derê ew a heye, a. Li ser vê ayê eger bitekînim aya biçûk yanî ku li kêlegê em dikarin bibînin ku ev tekst biçûktir dibe. Yan jî ez bixwazim mezintir bikin li vê derê em dikarin viya mezintir bikin. Li vê kêlegê tiştek din heye a a li vê derê tê dîtin. Li vê derê em dikarin hûrdek û girdekbûna peyvên xwe biguherînin. Yanî karakterên xwe em dikarin biguherînin. Wek mînak ez dixwazim hemû peyvên xwe Bi tîpên girdek yan jî upper case binivîsin, bi îngilîsî dibêjin upper case. Em binêrin li vê derê yanî hemû tîpên me bûn upper case yan jî mezin bûn. Yanî bûn girdek. Yan ez dixwazim li gorî hevokê. Yanî li gorî hevokê normal hevokê de tîpa yekem gir e, mezin tê nivîsîn û wekî din jî hemû biçûk xuya dikin. Yanî dema ku em wek hevok hilbijêrin bi vî rengî xuya dike. Ya jî dema em bixwazin hemû tîpên me biçûk werin xuyakirin bi vî rengî. Û gelek tiştê din jî li vê derê hene helbet hûn ê bi xwe biceribînin û bibînin ka çawa derdikeve. Îca li vê kêlegê jî tiştek din heye dema ku em hinek stylan yan jî hinek guherînan li ser peyvên xwe çêdikin li ser teksta xwe çêdikin em dikarin dîsa carek din hilbijêrin teksta xwe û werin vê derê li ser viya wek jêbir heye dema em viya lêdin Hemû style ya hemû guherînên ku me li ser teksta xwe li vê derê eyar kiribûn, bi carekê em dikarin wan hemûyan paqij bikin û teksta xwe bînin forma pêşî ku me nivîsîbû. Yan em viya jî dikarin bi vî rengî paqij bikin, yanî stylên wê, tiştên ku me lê zêde kiribûn, guherînên ku me li ser wê çêkiribûn em dikarin li vir bi vê jêbirê wan stylan jê bibin. Niha li xeta jêr. Li xeta jêr li vir em dikarin tekstên xwe pêşiyê. Li wir dê bi giştî wisa ye. Dema ku em bixwazin guherînek li ser tekstekê çêkin, pêşî lazim e ku em wê hilbijêrin. Yanî li vê derê wek mînak em vê xetê hildibijêrin û paşê em tên li vir viya bold dikin. Yan jî li vê derê em dibînin ku peyvên me hinekî yanî qalind xuya dikin yanî bold bûne. Yan em dixwazin bi heman rengî îtalîk bikin. Îtalîk yanî hinekî xar dibin. Em dikarin wan xar bikin. Yan jî em xêzekê bavêjin binî. Wisa. Û yan em xetekê li ser bikişînin. Em bêjin mesela wek mînak dema ku tiştek xelet e, em dixwazin tiştekê review bikin yan jî edît bikin, em dikarin bi vî rengî xetek bavêjin ser. Paşê em dikarin dîsa hemû stylan, hemû guherînan bi carekê paqij bikin. Yanî Teksta me vedigere forma xwe ya pêşî dema ku me nû nivîsîbû. Û li vir gelek tişt hene, gelek tiştên ku em bixwazin li ser fontên xwe bi awayekî lê bar bikin, li fontên xwe kêm û zêde bikin, biguherînin bi vî rengî li vir fontên xwe bi vî rengî çêkin. Yanî em dibînin ku hinek style lê hatin zêdekirin. Yan ez bêjim dema ku em bixwazin teksta xwe highlight bikin, yanî highlight kirin yanî bi vî rengî. Yanî em dibînin ku rengek zer me avîte ser teksta xwe yan jî avîte paşxaneya teksta xwe. Yan heger em bixwazin teksta xwe bi awayekî bi rengek din binivîsin wisa. Ev hemû tiştên ku li vê derê ji bo tekstan em dikarin eyar bikin. Li vir li cem hev xwe ya dikin. Û lazim nîne ku em herin cihêk din jî, bi vî rengî li vir em dikarin vina bibînin. Niha em dikarin hemû style ên xwe paqij bikin bi carekê. Ji bilî viya ku ev jî nehate paqijkirin, em dikarin carek din li vê derê bitekînin. Niha em dikarin derbasî paragrafê bibin. Em pêşî du paragrafan hilberînin. Ji bo hilberandina paragrafê hene qabiliyet li ew ê hene, li Wordê hene ku wek formûl mirov dikare binivîse. Wek mînak ez li vê derê dixwazim du paragrafan hilbijêrim û her paragrafek jî ez dixwazim bila sê xet bin. Wisa Em dibînin ku Wordê du paragraf hilberandine û xuya dike. Niha em dikarin paragrafên xwe style bikin. Li vê derê wek ku min got beşa paragrafê ev e. Yanî ji vê stûnê heta vê stûnê ev beş ji bo guherînên paragrafan mirov dikare bi kar bîne. Dema ku em bixwazin styla paragrafên xwe biguherînin pêşiyê pêwîst e wek her tim em teksta xwe hilbijêrin û li vê derê di beşa paragrafê de em ê hinek tiştan niha lê zêde bikin. Li vê derê styla yekem ku em dibînin bi xwe wek Pêşferz li vê derê heye yan wek default li vê derê xwe ya dike, ev e ku teksta me ji ber ku bi alfabaya latîn hatiye nivîsîn, ji aliyê çepê ber bi rastê ve bi xwe eyar kiriye. Eger em bixwazin eyarên wê biguherînin li vir, yanî dariştina wê ji aliyê rastê ber bi çepê ve bi vî rengî em çêkin ji bo alfabeya erebî yan jî alfabeya kurdî ya navendî em dikarin bi vî rengî bi carekê stylên xwe wisa zêde bikin yan jî biguherînin. Em vegerin forma xwe ya berê yanî forma ji çep ber bi rastê ve. Li kêlega viya dema ku em bixwazin teksta me di navendê de were xweyakirin yanî bi vî rengî em dikarin viya hilbijêrin yan jî eger em bixwazin ji aliyê rastê ber bi çepê ve bi vî rengî tê xweyakirin yan jî dema ku em bixwazin tekstê me ji her du aliyan ve wek hev xweya bikin yanî bi vî rengî. Yanî ji vê re dibêjin justify kirin. Yanî bi zimanê îngilîsî dibêjin justify yanî tijîkirin yan jî dagirtina xetan heta dawiyê. Yanî xeta me heta dawiyê ev der e. Yanî ev sinûr in. Vêca di vê derê de mesela wek mînak beriya ku em wê justify bikin li vê derê valayiyek hebû ku niha ev hatiye dagirtin. Yanî bi riya Li vê derê justify. Hûrgiliyên Wordê gelek zêde ne. Yanî ez hewl didim niha bi awayekî xulase yan jî kurt gelek tiştan bêjim lê hêvîdar im ku hûn bi xwe gelek tiştan biceribînin û tiştên ku me li vê derê me behsa wan nekiriye hûn bi xwe keşif bikin. Carek din dema ku em bixwazin hejmaran li em bêjin paragrafê xwe zêde bikin em dikarin Paragrafan hilbijêrin, teksta xwe em hilbijêrin û li vê derê em dibînin ku niha me wek lîstek çêkir, helbet lîsta me bi vî rengî xwe ya dike. Em dikarin li gorî styla ku kêfa me jê were em dikarin stylên xwe biguherînin bi vî rengî yan jî em viya wek hejmar diyar bikin. Em bêjin hejmara yek yanî du paragrafê me hene em bêjin hejmara yek, hejmara du. Niha dema ku ez paragrafek din lê zêde bikim ez viya wek ez bêjim viya kopî bikim û carek din paste bikim û em dibînin ku Hejmar bi xwe awtomat lê tê zêdekirin û hejmara du yanî piştî hejmara du hejmara sê bi xwe tê zêdekirin. Yani bi vî rengî. Yan heger ez bixwazim styla hejmaran jî biguherînim wek mînak li vê derê hejmarên em bêjin yûnanî hene xwe ya dikin yan jî ABC li vê derê û bi vî rengî em dikarin lîsta xwe biguherînin. Dema ku em paragrafê xwe dinivîsin, hinek caran em dibînin ku mesafeya navbera xetan gelek hindik e û tekst wisa dikevin nav hev, metnê me wisa di nav hev de xuya dikin. Em wê jî dikarin biguherînin, yanî mesafeya navbera du xetan tê guhertin. Li vê derê em pêşiyê dîsa wek her car teksta xwe hildibijêrin û diçin vir li vê derê. Ez bawer im default yan jî pêşferza wê yek e û bi vî rengî em dikarin niha yek û nîv hilbijêrin erê. Mesafeya navbera du xetan yanî van xetan zêdetir bû tekstên me Yanî baştir tên xweyakirin niha. Em sernavekê ji bo paragrafên xwe li vê derê hilbijêrin. Wek mînak em bêjin paragrafên me. Niha paragrafên me li vê derê wek sernav heye. Ez dikarim viya helbet mezin bikim hinekî. Ez bêjim wisa. Dikarim fonta wê biguherînim. Font bila hinekî ew bi. Mezintir xweya bike û rengê wê bila zêdetir bi. Paşê ez dikarim viya bînim li navberê dayînim yanî bi vî rengî. Ez dixwazim rengê viya jî biguherînim ez bêjim bila reng sor bi yan jî rengek din yan bêjin bila kesk bi. Paşê ez dikarim li vê derê çarçoveyek jê re diyar bikim ez bêjim çarçove bila bi vî rengî bi û her wisa ez dikarim hundirê çarçoveyê bi rengekî din dagirim bêjim bila reng jî bila rengek ku lê were wek mînak rengek wisa. Erê. Niha em dibînin ku paragraf yanî li gorî eyarên ku li vê derê hene em dikarin gelek tiştan gelek stylan li paragrafê xwe jî zêde bikin. Û her wisa beriya ku ez bixwazim berdewam bikim li vê derê tiştek hebû ku min behsa wê nekir. Ev wek tiştek wek firçeyek li vê derê xuya dike. We dît ji bo ku em bixwazin paragrafên me li vê derê style bikin yan li gorî xwe bixemilînin gelek tişt me zêde kirin. Yanî me ev çargoşe lê zêde kir, me rengê paragrafê guherand yanî rengê fonta xwe me guherand û paşxaneya wê me bi rengek din xemiland û li vê derê hinek style ku me gelek tişt dubare kirin. Niha ez dixwazim heman stylan carek din li vê derê jî ji bo tiştek din zêde bikim. Ez bêjim bila li vê derê nivîsek din hebe, ez bêjim nivîsa me bê style yanî rût xwe ya dike. Em dixwazin van stylên ku ji bo paragrafên me li vê derê hene, evna hemûyan bi carekê li viya jî bar bikin. Ji bo bikaranîna vê firçeyê pêşiyê em li ser paragrafên me yanî cihê ku me lê style lê bar kirine pêşî li wê derê em bisekinin û li vê derê li ser vê firçeyê bitekînin û paşê jî werin li vê derê nivîsa xwe, tiştê ku em niha dixwazin biguherînin li ser nivîsa xwe bitekînin, em dibînin ku bi vî rengî eyarên ku li vê derê me çêkiribûn bi carekê hemû hatin li viya hatin zêdekirin. Yanî ev firçe ji bo viya ye. Wek ku we dît bernameya Wordê gelek berfireh e û hûrgiliyên wê jî gelek zêde ne. Ez ê di hefteyên pêşiya me de dîsa jî behsa Wordê bikim û hinek tiştên nû ku me bi hev re îro nekarî em xelas bikin, em ê bi hev re carek din lê vegerin û behsa wan tiştan bikin. Hêvîdar im ev ders bi dilê we bin. Eger hûn bixwazin dikarin kanala min bişopînin û parve bikin. Heta careka din bi xatirê we.